Li Mesîf Selahedîn Serok Barzanî pêşwazî li şanda Desteya Danûstandkara Opozisyona Sûrî kir û dawîn pêşhateyên navçeyê gotûbêj kirin. Îro Serok Mesûd Barzanî li Pîrmam li gel şanda Desteya Danûstandkara Opozisyona Sûrî ku ji Doktor Nesr El Herîrî Serokê Desteyê û endamên Desteya Danûstandkara Opozisyona Sûrî pêk dihat, Dawîn pêşhateyên rewşa navçeyê bi giştî û ya Sûriyê bi taybetî gotûbêj kirin. Di civînê de şanda mêvan spasiya Serok Barzanî kirin ji bo piştevanîkirin û giringîpêdana Serok Barzanî bi rewşa jiyan û gozeraniya xelkê Sûriyê li şer û qeyranên salên borî. Serbarî tekezkirin li ser pêgeh û bandora Serok Barzanî li çareserkirina kêşeyan. Şanda mêvan daxwaz ji Serok Barzanî kirin ku rolê di çareserkirina krîz û qeyrana Sûriyê û pêşeroja Kurdan de li Sûriyê bibîne. Her wiha di civînê de nerîn di derbarê helwêstên welatên zilhêz û dawîn pêşhateyên siyasî yên Sûrî û biryara vekişana hêzên Amerîka ji Sûriyê bi hev hatine guhertin û tekezî li ser alîkarî û hemahengiya di navbera her du aliyan de hate kirin. Her di wê civînê de her du alî yeknerîn bûn li ser çareserkirina kêşeyan bi diyalogê û di riya çareseriya siyasî ve û ronahî xistine li ser rola aliyên siyasî yên kurdî li Rojavayê Kurdistanê di çareserkirina kêşeyan û derbaskirina qeyranê de. Şanda Desteya Danûstandkara Opozisyona Sûrî ku duh gehiştiye Herêma Kurdistanê ji her yek ji Doktor Nesr El Herîrî û Ebdulcebar El Egêdî û Qasim El Xetîb û Rûba Hebûş û her yek ji Îbrahîm Birro û Hewas Egîd pêk dihat.